Meha Muharremê dest pê kir û wek her carê ji bo komkujiya Kerbelayê bajarê Qersê jî deh roj in şîn e. Lê ez dixwazim ji we re li Turabdînê ango Niseybînê ji rûpelên komkujiya Kerbelayê çîrokekê parîve bikim. Dema ku kekê Selanîk Önen ji min re ev çîroka ku ji melayên medreseyan guhdar kiribû parîve kir, ez gelekî pey heqîqeta mesela vê ketim. Sirra ku kevrên Dêra Mor Yaqûb û Mizgefta Zeynel Abîdîn şahidî pê kiribûn, îja bila zimanê wan hebûna, bianiyana ziman û me bibihiya bext û trajediya rahîbê Suryan. Lê ez difikirim ku kevir ji ser wê sirrê lal bûne, nayên ziman. Dema ku Hezretî Huseyn bi qefleyekê ber bi Kufeyê koçber dibe, bawer nake ku neyarên wî yên ewqas zalimkar bin û koka mala wî biqelînin. Dora qefîlê li Kerbelayê tê pêçandin. 18 fedayiyên Suryanî jî qefîlê ji zaliman diparêzin û eşkere dibêjin. Heya ji me yek jî bimîne hûn nikarin dest dirêjî vê qefîlê bikin. Hewce ye hûn pêşiyê me bikujin. Kujer bi dilên reş û çavên sor fermana Yezîd pêk tînin. Pêşiyê 18 fedayiyên Suryanî dikujin, peyra Hezretî Huseyîn, malbat û merivên wî. Ji malbatê bi tenê Zeyneba xweya wî û Zeynel Abîdînê kurê wî nexweş dihêlin. Dema ku wan wek êsîr bi zîncîrkirî tînin Şamê, Zeyneb tê derdixe ku Yezîdê çi hebe bike û Zeynelabîdîn jî bide kuştinê. Ji ber wê Zeynep, Zeynelabîdînê kurbirê xwî nexweş direvîne. Ji ber ku bextê fedayiyên Suryaniyan bi çavê serê xwe dîtine, tên Niseybînê. Xwe dispêrin dêra Mor Yaqûb. Ev der hem. navenda dîn e hem jî di herêmê de ji zanîngehên ewilî ne. Di sala 300 sêzdan de Mor Yaqûb dest bi çêkirina dêrê dike. Dibêjin fêrîşteyekê jî alîkariya wî kiriye û Mor Yaqûb heft salan de çêkirina dêrê xelas dike û navê wî ser dêrê dimîne. Em şûnva vegerin çîroka xwe. Yezîd dikeve teqîbatê lê pir nakşîne cihê wan tê derdixe. Hêzekê dişîne Niseybînê ser dêra Mor Yaqûb. Leşkerê Yezîd dora dêrê dipêçin û Zeynel Abîdîn dixwazin. Rahîb ji wan rica dike lê feyde nake. Dibêjin an tu yê Zeynel Abîdîn bidî me an jî em ê Dêrê û Niseybînê bişewitînin. Rahîb di nav du agiran de dimîne. Emanetê Hezretê Huseyîn xwedî dernekeve, bide wan, zane zalimên wî jî bikujin û yê nikaribe ji bin vî gunehî derkeve. Lê nede ew zalimên dêrê jî Niseybînê jî bişewitînin. Rahîb di nav du agira de dimîne. Fedekarî yê êgir berî dilê wî de, lê yê barê gunehkariyê ji ser dilê wî rake. Dewsa Zeynel Abîdîn kurê xwî hemsalî wî radestî wan dike. Ew zaliman jî hema pêş çavê wî serê kurê wî lê dixin û ji Yezîd re dibin. Niha li Nisêbînê di kêleka dêra Mor Yaqûb dewsa dêra Mort Febrûniyê mizgefta Zeynel Abîdîn heye. Di hewşa mizgeftê de di sedsala danzdemîn de ji ser navê Zeynelabîdîn û Zeynebê du tirbe hatine çêkirin. Zeynelabîdîn ji wê şûn de 35 salan melatiyê dike û pênc xelîfeyan dibîne. Sultanê Emeviyan Ebdulmelîkê zalim wî jî bi jehrê dikuje. Li Medînê goristana Baqî gel apê wî Hesen dispêrin axê. Hesen jî bi heman awayî bi plana Muaviyeyê bavê Yezîd bi destê hevjîna wî Cadê bi jehrê hatiye kuştin.